Dema xweş bibînerên hêja îro 25 Kanûn 2023 ji rojan roja duşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li herêmê qewimîn em ê ji we re pêşkêş bikin lê weke her tim destpêkê çend sernûçeyên me. Dewleta Tirk a qirker careke din binesaziya herêmê kir armanc di bi taybetî êrişên li Qamişlo de heft sivîl şehîd 10 jî birîndar bûn. Li kantona Firatê jî di encama êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyê de du welatî birîndar bûn, li Kobanê nexweşxaneya bijîşkên bêsînor jî hate bombebarankirin. Li dijî êrişan ên dewleta Tirkiyê gelên herêmê, partiyên siyasî, sazî û rêkxistina bertek nîşan dan û banga berxwedana topyekûn kirin. Endamê Lijneya Asayişê û Parastinê ya li Parlamentoya Iraqê ragihand ku dewleta Tirkiyê bêtirî 22,000 binpêkirin li ser xaka Iraq û Başûrê Kurdistanê pêk aniye. Berê bînerên hêja ev ser nûçeyên me bûn û niha ji em ê berfirehîya bultena xwe ya danê êvarî ji we re pêşkêş bikin û nûça me yekem jî têkildarî êrîşên qirker yên ku dagirkeriya dewleta Tirkiyê ev du roj in li ser herêmê pêk têne binesaziya herêmê û vê carê bi awayeke ket û ber her tişt daye pêşiya xwe ji saetên siharê ve êrîşeke dijwar Topbaraneke dijwar bi balafirên bêmirov yên dewleta Tirkiyê li ser bajarê Qamişlo taybet jî li ser kantona Cizirê pêk tê û navendên van êrişan jî Qamişlo Amûdê bû. Di van êrişan de heta niha li gorî ku agahiyên hatine bidestxistin heft sivîl şehîd bûne, bêtirî 10 jî birîndar bûne, rewşa birîndaran giran e û li aliyeke din jî hêrsa li dijî van êrişên qirkeriyan dagirkeriya dewleta Tirkiyê her ku diçe jî zêdetir dibe. Pêla êrîşa nû ya dewleta Tirk li dijî Bakur Rojhilatê Sûriyê şeva 23 vê mehê dest pê kiriye. Ev sê roje dewleta qirker bi nesaziya herêmê careke din daye ber xwe. Bi awayekî ketober her tiştî daye ber xwe. Ji Dêrikê heta bi Minbicê û Şehbayê cihên jiyan yên gelên herêmê dike armanca êrîşan. Êrîşên herî dijwar li ser Qamişlo bûn. Balafirên dewleta faşîst yên bi çek çapxaneya Sîmava pirtûkan bombe kir. Saetên sibehê de êrîş pêk hatin li dijî sê navendên xizmetguzariyê. Niha ji yek cihên ku di saet 11 û ribek de hate armancgirtin niha ev cihê em lê çapxaneya Sîmav e. Navenda dronkariyê ango terzîxane ya taxa Meyselûn a bajarê Qamişlo jî armanca êrîşên qirker bû. Kargeha Êman ya Cizîrê ya li bajêr du caran li pey hev cihekî binesaziyê û navendekî binesaziyê bombebaran kirin. Gundê Şork û kargeha pembû li gundê Umfirsan yê bajarê Qamişlo jî bû armanca balafirên bêmirov. Di vê êrîşê de du jin birîndar bûn. Bi giştî di encama êrîşên dewleta Tirk a qirker yên li Qamişlo de heft welatî şehîd û deh jî birîndar bûn. Hat ragihandin ku ji birîndaran hin rewşên giran hene. Her wiha ziyanekî mezin a madî li saziyên xizmetguzariyê pêk hat. Ne tenê Qamişlo, cihên jiyanî yên navçeya Amûdê jî bûne armanca êrîşan. Dewleta Tirk hola Kerem a dawetan ya li rojhilatî navçeya Amûdê bombebaran kir. Di encamê de welatiyek birîndar bû û ziyanên madî çêbûn. Kargeha zeytûnan a rojhilatî heman navçeyê jî hate armanckirin. Piştî wê kargeha nîskê a welatiyê bi navê Fewaz Arif yê navçeyê jî bû armanca êrîşên faşîzmê. Hevgirtina gelê herêmê peyameke ji êrîşên dewleta Tirkiyê re. Erdogan dewletik xerab e. Heçê tayîda Erdogan bike wek Erdogan e. Bijî berxwedana Qamişlo, bijî berxwedana Qamişlo. Bi rewşên birîndaran re nexweşxaneya Dil û Çav a bajarê Qamişlo banga lezgîn a dayîna tevahî cûreyên xwînê kir. Gundên Şehbayê jî ji êrîşên hovane yên dewleta qirker nefilitîne. Artêşa Tirk a dagirker derdora gundên Burçqasê, Meyasa Soxanekê û daristana Soxanekê yên navçeya Şêrawa topbaran kirine. Li dijî Kobanê jî êrîş hebûn. Tevahiya rojê li asîmanên bakurrojhilatê Sûriyê liv û tevgera balafirên keşfê hebû. Belê bînerên hêja me got di encama van êrîşên qirkerên dagirkeriya dewleta Tirkiyê de heta niha li gorî hatiye eşkerekirin heft sivîl şehîd bûne. Niha ji navê nasnameya şeş şehîdan eşkere bûne ku em ê hewl bidin van şehîdan navê wan jî bi we bînerên hêja re parve bikin ku ew jî Şehîd Riyad Hemo, Şehîd Rênas Hisên, Şehîd Ferhan Xelef, Şehîd Hisên Ehmed, Şehîd Bêrêvan Mihemed û Ferhan Temê navê şeş nasnameyên şehîdên ku di van êrîşên qirgerên dagirkeriya dewleta Tirkiyê de şehîd bûne eşkere bûne û me jî xwestin bi we bînerên hêja re parve bikin. Ha jî ji bo em agahiyên hîn berfirehtir yên têkildarê êrîşa dagirkeriya dewleta Tirkiyê gelo di van kêliyan de rewşa li bajarê Qamişlo bi çi awayî ye em yekser berê xwe didin Qamişlo û li wir nûçegihana me Raperîn Elî bi me re amade ye. Raperîn dema te xweş be. Silav Serdar. Belê Raperîn em hema yekser vê yekê ji te pirs bikim. Niha di van kêliyan de rewşa li nava bajarê Qamişlo çawa ye? Ji ber ku beriya ku em derbazî bultenê jî bibin careke din êrîş li ser Qamişlo hebû. Serdar berî çend kêliyan ango berî vê bi çend kêliyan li bajarê Qamişlo êrîşên dagirkeriya Tirk careke din pêk hatin. Ji xwe devera ku hatî bombebarankirin vê carê Qenet Swês bû rojhilatî bajarê Qamişlo sê sê caran ew dever hate bombebarankirin cihê Satkopê ye avasaziya pêşesaziyê ye ew dever him di warê werşeya Yên dirûtinê ku li wê derê û him jî cihên stasyon depoyên petrolê li wê derê ew dever hatin bombebarankirin. Nûçeya herî dawî di destê me de ji xwe li niha li bajarê Qamişlo sê caran ew dever alî Qenet Swês bi taybetî rojhilatî bajêr li cihê Satkobê ango avasaziya pêşesaziyê hate bombebarankirin. Ev sê car in li wir yanê bombebaran pêk tên. Niha di navê şehîdan bi parva kir Serdar. Berî ez dixwazim yanê berî ez behsa bûyerên dawî li herêmê dikim û li Qamişlo ez dixwazim yanê navekî din jî me bi dest xistiye. Navê şehîdan ji ber ku heft şehîd di êrîşan de îro şehîd bûbûn. Navê şehîdekî din jî li gel me ye Aya Sebawî ew jî jinek e. Di encama vê êrîşê de ku li kargehê kar dikir li cihê kargeha terzîxaneyê ew li wê derê şehîd bûye û keça wê jî bi giranî birîndar bûye. Keça wê bi navê Sureye Sebawî ew jî birîndar bûye. Li aliyekî din jî me navê hindek birîndar e û rewşa wan em destpêkê bi we re bi parve bikin jî. Serdar di nava van êrîşan de ji danê vê sibê û heta niha heft kes şehîd û deh jî birîndar bûne. Navê şeş birîndaran li ber destê me ye. Bi taybetî jî yanê weke min gotî keça keça ew jina şehîd bûyî Sureye her wekî Rifat Elî Sibêh li aliyekî din jî li cihê aşxaneyê di encama êrîşan de li wir çar karker karker û kesên ku li wir kar dikirin ew jî birîndar bûn Xalid Ibrahîm, Elwan Lhayt. Mihemed Nasir El Himêd û Ehmed Mihemed Bekir ev navê birîndarên ku îro li Qamişlo di encama êrîşa dagirkeriyê de birîndar bûne. Rewşa yanî çend dekan gelekî giran e niha li nexweşxaneyê têne tedawîkirin. Ez bi xwe li nexweşxaneya Selam im. Hindek nexweş li vê nexweşxaneyê hatin dermankirin û derketin lê hindek jî rewşa wan giran e. Hîna di van kêliyan de di bin emeliyatê de ne û hîn jî li hindek nexweşxaneyên din in. Di danê sibê de ji ber rewşa birîndaran ji xwe seferberî rêveberiya nexweşxaneyan ragihand û li gorî wê jî xelkê Qamişlo herikîn nexweşxaneyan û xwîn dan. Li aliyekî din jî Serdar ji danê sibehê ve ji xwe weke min gotî êrîş ranewestîne ji saet sê het saet yazdehê sibehê û heta vê kêliyê jî bi qasî 14 cih hatine bombebarankirin li Qamişlo. Di nava wan cihan de bêtir terzîxaneyê ne, saziyên xizmetê ne, avasaziya ku yanî cihê înşeat û temîrê ne, her wekî stasyonên petrolê ku deboyên wê ye. Li aliyekî din jî cihê aşxane û deboyên deboyên ard in û li aliyekî din jî bi taybetî devera ku elaf êm cihê çandiniyê ne hatine armancgirtin. Ez hebekî qala wan jî bikim bi taybetî di saetên sibehê de eleya rojhilatî bajarê Qamişlo cihê em bêjin terzîxaneyê destpêkê kampanyaya Esr a ku dikeve li taxa Elaya li rojhilatî bajarê Qamişlo ew dever hate bombebarankirin û li wir ziyan ziyanên gelekî mezin ên madî pêk hatin. Piştî wê bi çend kêliyan ji xwe dîsa li derdora meheta trenê ya ku li başûrê bajarê dikeve ew dever hate bombebarankirin. Li hemwextî wê jî kargeha çîmento li ser hîzama Bakur ew dever jî bû armanca êrîşan. Li aliyekî din jî piştî wê bi çend kêliyan hema Çapxaneya Sîmav a ku di dema ku karker li ser erkê xwe bûn kar dikirin, ev dever jî hate bombebarankirin û di encamê de him ziyanên madî him jî şehîd û him jî birîndar li wir çêbûn. Piştî wê hema bi wextekê jî dîsa pêla êrîşan ranewestiya û ji wê deverê û şûn de ji xwe kargeha Cizîrê ya Ehlafa ya êm hate armancgirtin û li kêlek wê kargehê jî ji xwe deboya ard heye, deboya ard jî. Ew dever jî hate bombebarankirin û li wir jî ev navê birîndarê ku min gotine piranî ew karkerên ku li wir kar dikirin û li cihê em bêjin kampanyaya elafa kar dikirin ya çandinî ew dever jî hate bombebarankirin. Li aliyekî din jî Serdar ji xwe weke min gotî nûçeya dawî jî him li taxa Umfursan kar werşeyeke dirûtinê hate armancgirtin û him jî li taxa Meyselûn weke min gotî Deboya ard hate armancgirtin. Li aliyekî din jî ev tenê li ser asta Qamişlo bûn. Niha li Amûdê jî êrîş dewam dikirin. Li Amûdê jî ez agahiya Amûdê jî bi we re bi parve bikim. Li Amûdê jî sê dever hatin bombebarankirin. Kargeha zeytûnan a welatiyê bi navê Xelîl Elo koçberê Efrînê naverasta bajarê Amûdê ew kargeh hate armancgirtin. Her wekî din jî kargeha Nîskan li bakurê Amûdê ew jî bû armanca êrîşan û li aliyekî din jî li rojavayê wê bi taybetî sala Nadiya em bêjin Kerem ew jî bû armanca êrîşan wate li Amûdê sê dever hatin bombebarkirin û Qamişlo jî deh cî. Belê Raperîn ez dixwazim yekê ji niha ji te pirs bikim te got ji saetên seherê heta niha bi qasê 14 cih li nava Qamişlo wan hatine bombardumankirin. Raperîn ev cihên ku te dibêjin ji xwe cihên ku gelek kesê de kar dikin, cihên sivîlên ku tê de tevger dikin. Ev cihên ku hatine armancgirtin bi taybetî weke bi zanabûn hatine an bi ayekê ket û berhema daye ber xwe û dewleta Tirkiya qirker ev êrîş pêk anîne. Yani tişta ku xuya dike çi ye? Serdar ji serê salê û heta niha di nava 12 mehên dawî de ji xwe rasta rast Binasaziya herêmê, navendên xizmetguzarî têne armancgirtin. Çimkî di salên derbasbûyî de jî gelek deverên welatiyan û di nava sivîlan de bi armanca koçberiyê û tevşandina welatiyan ji herêmê êrîş pêk hatin. Lê ema tişta ku xuyanî dike vê carê siyaseteke nû dewleta qirker daye destpêkirin ew jî birçîbûn û em bêjin neçarkirina koçberiyê ye. Ji lewra Yanê armancgirtina deboyên genim armanca wê jî birçîkirina welatiyan e ji xwe wer xuya ye. Armancgirtina derdora girtîgeha Ella ye ji xwe min ev agahî jî negot. Armancgirtina derdora girtîgeha Ella ye bi armanca zindîkirina DAIŞ'ê li gorî welatî jî bi nav dikin û li gorî rayadar jî bi nav dikin. Rêveberiya Xweser jî vê yekê bi nav dike. Armancgirtina navendên binasaziya herêmê yên petrol û kehrebê yanê gelek armancên wên hene. Ji ber wê jî dewleta Tirk Di salên di mehên derbasbûyî de bi qasî tenê di meha cotmehê de 430 deverên binesaziya herêmê kiriye armanc û bi qasî bi milyaran. Di encama van êrişan de bandor li herêmê bûye. Him jî kehrebe li ser gelek gundan û bi taybetî jî li herêma kantona Cizîrê hatiye birîn û him jî di warê petrolê de gelek ziyan û yanî di aliyê madî de jî bandor li welatiyan bûye. Him di aliyê çandiniyê de him jî di alî û gelek aliyên wê aborî de bandor li welatiyan dibixe. Nexasim ku niha zivistan e û pêwistiya her kesî bi mazotê heye. Nexasim ku niha zivistan e û pêwistiya her malekê bi mazota germkirinê heye. Li aliyekî din jî cotkar mûsima çandiniyê ye. Divê ji niha de debara xwe û mûsima xwe yê çandiniyê yanê di hemî aliyan de dewleta Tirk siyasetekî bi vî rengî dimeşîne. Li gorî ku em jî li ser erdê dişopînin taybetî armancgirtina di warê kehrebê, mazot û nan de Dixwazin yanî gelek armancên wê jê hene. Ji ber wê jî ez dubare bêjim ji saetên sibehê de heta niha heft welatî di ber van êrîşan de di encama van êrîşan de şehîd bûne û 10 jî birîndar bûne. Navê wan jî me bi we re bi parve kir. Ser der di dawiyê de nasnameya şeş şehîdên ku hatine ragihandin dê sibe li bajarê Qamişlo bi merasîmeke bi heybet û girseyî dê werin oxirkirin saet 11 Hetanî em bêjin dê ev merasîmên şehîdan bi awayekî girseyî û bi heybet werin lidarxistin. Ji pêş beradaya şehîdan ya li bajarê Qamişlo dê meşeke girseyî darbesta şehîdan were rakirin û hetanî goristana Şehîd Elî Sarûxan dê li wir werin oxirkirin. Rêveberiyê niha li bajêr hîdad ragihandiye, şîn ragihandiye dê sibe jiyan were rawestandin li ser giyanê van cangoriyan. Çimkî ev cangorî ku di dema ser karê xwe bûn, û bûne qurbaniya van êrîşan û dewleta Tirk bê hesab, bê tirs em bêjin ew dever bombebaran kirin û sûcên şer weke her carê pêk anîne û li gorî ku tê dîtin ku sûcekî din li ser sûcên xwe zêde kiriye. Belê. Raperîn ji bo dayîna wan agahiyan em gelek gelek spasiya te dikin hem têkildarî rewşa birîndaran te agahî bi bînerên me re parve kir û bi awayeke giştî jî ji saetên seherê heta niha êrîşên ku li ser herêmê pêk hatine Te agahî parve kirin dibêjin gelek gelek spas hevala me nûçegana me Raperîn Elî li bajarê Qamişlo bi li nexweşxaneyê bi me re amade bû û têkildarî êrişên qirker yên dagirkeriya dewleta Tirkiyê jî agahî bi bînerên me re parve kir. Belê bînerên hêja weke ku nûçegana me Raperîn jî da zanîn sibe wê merasîmê van şehîdên ku îro di encama êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiya qirker de Ke welatiyên şehîd bûne wê sibe merasîma wan pêk were, şîn wê were ragihandin, wê her her deverên jiyanî wê were girtin, dikan û cihên giştî wê werin girtin û bi vî awayî jî wê cangoriyên azadiyê bi merasîmeke girseyî li bajarê Qamişlo werin oxirkirin. Yek ji bi taybetî piştî ku êrişên qirkeriya dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê çêbûn û birîndar û rewşa wan giran û Pêwîstî bi xwînê hate dîtin vê carê di saetên siharê de rêveberiya nexweşxaneyên dil û çav bang li Banga seferberiyê li welatiyan kirin ku bi her pêwîstiya wan bi her cureya xwînê hebû. Hema di saetên siharê de bi qasî 30,000 kesan berî xwe dan navendê xwîn dan û ji bo vê yekê jî nûçegihana me Cûdî Elî di dema vê yekê de li nexweşxaneyê bû ji me re nûçeyek amade kiriye em bi hev re lê temaşe bikin. Çi bê xwesem jê re hazir im. Derveyî xwînê rihê me jî were xwestin şoreşek e yanî. Temaşevanên hêja em niha li nexweşxaneya Dil û Çav ya li bajarê Qamişlo ne. Îro çawa êrîşên dewleta Tirk li dijî herêmê dest pê kirin, bi taybet jî li Qamişlo ku gelek cihên xizmetguzariyê, çavkaniyên jiyanê hatin armancgirtin, gelek birîndar çêbûn. Ji lewra rêveberiya nexweşxaneya Dil û Çav seferberî ragihand. Da ku xelk berê xwe bidin nexweşxaneyê û xwînê ji hemû cûreyan ku pêdiviya wan pê heye werin li vê derê xwînê bidin. Ji dema em hatin vê derê jî saetên serê sibehê di dema êrîşan de jî hejmareke zêde li nexweşxaneyê kom bû, rê tune bû xelk xwînê bide. Ji ber vê yekê hejmarek hate nivîsandin ku pêdivî bi xwînê were dîtin wê careke din werin xwînê bidin. Lê heta niha zêdeyî 3000 kes xwîn dane. Li gorî rêveberiya nexweşxaneyê heya niha zêdeyî 70 kîs xwîn ji hemû cureyan hatiye hazirkirin da ku bigihînin wa birîndaran. Hejmareke mezin jî heta niha navê xwe tomar kiriye da ku bikaribin xwîna xwe bidin û bi hevdû re li dijî van êrişan bisekinin. Dua hatine bi xwînê, bi can, bi hemû tiştî em hazir in ber miletê xwe de em hazir in hemû tiştî bidin. Îro em hatine Muşteşfa Dil. Em xwînê te bar dibin ji bo va kesê birîndar evê. Ser şixulê xwe bûm me çixulî û 20 misteşfa me a dil û çav dawa xwînê dikin. Me jî dev ji hemû şixulê xwe berda em hatin me xwîn da wek me wek wek em miletê Qamişlo. Em jêr dibêjin em Kurd in. Em dev ji axa xwe bernadin. Ser şakarê xwe bûm. Ser Facebookê pere got wela misteşfa dil û çav bi hacetê xwînê ne. Qey wacib bû ser milê me, ser dilê me, ser serê me em bên xwînê bidin. çi kesê birîndar be. Yanî hemê zumrê ku pêwistî hebû elem ji malê xwe hat yanî bê bê teredud bi rastî tiştê ku hatî xwestin ha ji me re o îcabî me gelek kişandî a îcabî me baş kişandî bê îcabî me baş kişandî hene xwînê din jî taybet hene wek selbî a bê selbî bê selbî O selbî me ev jî girtine. Bi rastî jî alem tên navê xwe tomar dikin li ber li pêşwaziyê ê ku pêwistî hebe em ê ji wan bikişîn. Pêwistî tune bi navê xwe datînin, numara xwe datînin û em dibêjin heta ku lazim bibe em ê bikişin. Berê êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiye hema saetên siharê ji aliyê em bêjin ji kantona Cizîrê bigire heta kantona Firatê bi awayeke dijwarî hebûn yek ji bajarê ku herî zêde di van êrişan de hate armanckirin ew ji bajarê Kobanê bo nexweşxaneya li bajarê Kobanê nexweşxaneya bizîşkên bê sinor hate armanckirin du welatî birîndar bûn. Nûçeganê me Mihemed Mistefa û hevalê me yê kameravan Mihemed El Cerade di dema êrişên dagirkeriya dewleta Tirk a qirker yên li ser nexweşxaneyê de li wir bûn û rewşa dawiyê ya li Kobanê jî ji me re radigihînin. Belê temaşevanê hêja carek din dewleta Tirk a dagirker navenda bajarê Kobanê kir armanc vê carê jî nexweşxaneya ku bi navê Muştenûr tê naskirin ew hatiye topalandin wek ku dîmena de jî xuya dike niha agir bi nexweşxane bi temamî ketiye ev ji sibe saetên sibehê de dewleta Tirk a dagirker navenda bajarê Kobanê cihên xizmetguzarî Vê carê jî nexweşxane kir armanca xwe wek hûn ji me re jî temaşe dikin ev di encama topbaranê dewleta Tirk a dagirker e. Vê sibê me tiştek nekir, em hîna ciya de bûn. Em gî ji cor riviyan û li der dûrê me mîtê dixe, li me dixe, ji me nagerê. Ma ji me çi dixwaze? Kurdistanekê ila ava kire. Niha ji me çi dixwaze? Awiyê van e, em zeytûnê xwe berf dikine, em karê xwe dikine. Ma em guh wî din em karekî nakin. Û em ji hundir gî riviyan, em tirsiyan, tirs ketî hundirî me ji me çi dixwaze? Hezar sal e kolikê kolika ji me re peyda kirî. Ma em kayîn deşê nakin narin ho, em nikon deşa malê xwe kin, deşa milkê xwe kin, deşa erdê xwe kin. Qenaetiya xwe pê dikin em. Bira dîna ji me bigerin. Dewleta Tirkiyê DAIŞ çêkir berda bajarê me, me dev jê bera neda. Ma em ê dewleta Tirk jê re berdin û ew qolayî têkeve bajarê me. Û em wekî ciwanên Kobanê bi me mabe yanî bi xortê Kobanî mabe em bajarê Kobanî ji dewleta Tirkiyê re nahêlin. Bira dewleta Tirkiyê stiriyê çavê xwe veke wê weka stiriya çavê wan re here Kobanê. Bi cihê ku li pişt me xuya dike yek ji wan navandan in ku di saetên sibehê de kampaniya Ehmed Temîr her wiha tamîrxaneya seyaran tê tê armancgirtin ev bû zêdetirî 5 car ne tê armanckirin û ta niha jî tevgerên balafirên bê mirov li asîmanê bajarê Kobanî dewam dike. Me xwest em nêzî cihê bûyerê herin dîmena ji nêz ve were bikişînin lê ji ber tevgerên zêde yê balafirên bê mirov aliyên peywendar hişyarî ji vê aliyê hede ku em nikarin tam derbasî wê derê bibin. Ev yek ji navendên xizmetguzariyê yê ku hatine armancgirtin di saetên sibehê de û ta niha wek ku tê xuyakir jî na tîmên agirkujiyê. Birê bînerên hêja ji bo ku em bizanibin di van kêliyan de rewşa li kantona Firatê bi çi awayê yekser em berê xwe didin Kobanê û vê carê jî nûçegihanê me Mihemed Mistefa li Kobanê li pêşiya me ye. Mihemed şeva te xweş be niha hema ez wê yekê ji te pirs bikim rewşa di van kêliyan de ya li nava bajarê Kobanê bi çi awayê ji ber ku di saetên seherê de yek ji bajarê ku herî hatiye armanckirin bajarê Kobanê bû. Belê Serdar dema te û temaşevanan jî xweştir be wek te behs kir di saetên seharê de ta danê êvarê de êrîşên dewleta Tirk a dagirker berdewam dikirin li ser bajarê Kobanê ku di van bombebarankirinê de jî navendên xizmetguzarî nexweşxane dihatin armancgirtin bi taybetî di saetên sibehê de kampanya Ehmed Temîr Her wiha tamîrxaneya ereban ku zêdetirî 5 caran hatin armancgirtin, demê armanc çêdibû dema kesekî dixwest xwe bigîne wê cihê ku alîkariya birîndara bike, agir vemirîne careke din dihatin armancgirtin. Di van her du kargehan de jî du welatî birîndar bûn. Piştî wê tevgerên zêde yê balafirên bê mirov hebûn. Ji saetên sibehê û heta vê kêliyê jî tevgerên zêde yê balafirên bê mirov hene. Ya din jî ku nexweşxaneya Miştenûr ku ew jî bijîşkên sîronenas ku bi alîkariya wan hatiye em bêjin tê meşandin ku ew jî dema cara yekê hate armancgirtin welatiyên Kobanê her wiha tîmên tenduristî Tîmên agirkujê berê xwe dan wî alî ku em bêjin alîkarî pêşkêş bikin lê careke din balafirên bê mirov tevî hebûna ewqas welatî li wê derê careke din ew nexweşxane kir armanca xwe. Ji xwe em jî wek ragihandin li wê derê amade bin ku em wê yekê raya giştî re tespît bikin lê careke din dewleta Tirk a dagirker ew nexweşxane bombebaran kir. Nexweşxaneya Miştenûr ew jî zêdetirî çar caran hate bombebarankirin ji saetên nîvro heta saetên em bêjin danê êvarê. Her wiha li kêlek wê gelek kargehên welatiyan jî hatine armancgirtin. Kargeheke welatiyekî hat armancgirtin ku ew jî bi xwe dibêjin medcena mirîşka ku hate hate armancgirtin. Her wiha li kêlek wê baxçeyekî welatayê jî hat armancgirtin. Yanî bi giştî ev armancgirtinên ku dihatin kirin cihên xizmetguzariyê bûn. Cihên kargehê welatiya bûn û bi taybet jî nexweşxaneya Miştenûr ku zêdetirî çar caran hate armancgirtin ku bi temamî jî agir bi wê nexweşxaneyê ket. Dixwazim behsa vê yekê jî bikim ku tevgera balafirên bê mirov li ser bajarê Kobanê heta vê kêliyê jî bi awayekî zêde dewam dike Serdar. Belê. Belê Mihemed Mistefa nûçeganê me ji nava bajarê Kobanê rewşa dawî agahiyên dawî bi bînerên me re parve kir. Mihemed têkildarî nexweşxaneyê pirsên me hebû lê berpirsî nexweşxaneyê an ku em bijin bizîşkê di nexweşxaneyê de ku van êrişane bi çawayî pênase dike hema me yê her di Kobanê de bin û ji wê yekê pirs bikin lê em spasiya te dikin û dibêjin di nava dewamiya bultena xwe de jî rewşek çêbû agahiyek çêbû em ê hewl bidin berê xwe bidin te û careke din Rewşa dawiyê ya bajarê Kobanê bi riya te bi bînerên xwe re parve bikin lê niha dibêjin li xwe baş binêre û ji bo te jî xebat xweş û serkeftin. Belê bînerên hêja weke nûçeganî me Mihemed jî anî ziman nexweşxaneya ku welatiyên bajarê Kobanê lê dihatin dermankirin jî li pey hev çar caran bûye armanca êrişên dewleta Tirkiya qirker hema her li bajarê Kobanê vê carê em ê bijîşkê nexweşxaneya Miştenor Mihemed Mislim Li pêşiya me ye birêz Mislim dema te xweş be. Serçava. Destpêkê derbasî be nexweşxane hat armanckirin yanî di wan kêliyan de çawa bû hûn li ku derê bûn? Gelek spas ji we re jî miletê me re jî bi hemiyan derbasî bê. Bi taybet hîro çar caran êrîşê dronên nemirov li me xistin. Bi temamî yanî nexweşxaneya hate rûxandin. Beşê yanî pir muhim hebûn, xizmeta gel dikirin, xizmeta nexweşan dikirin. Yek ji wan ê zaroka bûn, yek ji wan ê jinan bûn, yek ji wan ê seykolojîk bû, demê nefsî bû. Vana gî hatine rûxandin yanî. Belê, her em bi nexweşxana Miştenûrê qala wê bikin ji ber ku niha nexweşxana Miştenûrê taybet yek ji aliyê Heyva Sor a Kurd û her wiha doxtorên sînornenas ve tê birêvebirin. Alîkariya xelkê dikin, xelkê derman dikin. Yanî di wan kêliyên ku êriş pêk hatê de nebûna nexweşan şansekê mezin em dikarî wisa pênase bikin. Lê armancgirtina van cihên xizmetguzarî û bi taybetî jî cihên tenduristiyê hûn çawa dibînin? Yanî hûn weke bizîşkekê qet di dîrokê de hûn rastî vê yekê hatine yan jî qet tiştekî wisa we bihîstiye ku navendên ku welatiyan, birîndaran, nexweşan derman dike rastî êrişên bi vî awayî tên? Ti caran me nebîstê di cîhanê de me ti caran nebîstê va cara ewil e dronê hane bê mirov ê wehşî yanî bi sênterekî însanî mirovî yekî tibî lê dixine va her roj yanî her roj tew xizmet nake xizmetê tenduristî û tibî û dermanî dide 300 mirov 400 mirov. Ana va hîro hate rûxandin, ji temamî ji kar derket, ji xizmet derket. Ke va mileta, va miletê Kobanê, miletê Kurd, miletê Ereb ê vê mentiqê dike ku da herne. Xizmet nema, kar nema, derman nema. Çiqas yanî derman belaş dida milet yanî tehlîl, nexweşî fehizkirin. Gişkî va gişkî temamî ana ke siba ke milet çawa bike ev pirsa pir zehmet e yanî heval. Belê her niha hûn jî dibêjin 300 400 welatî rojane ama li nexweşxaneyê ango em bijîn pêwîstiyên wan yên tenduristiyê we pêk danîn. Niha di nexweşxaneya êrişa ku pêk hatî de dema ku em temaşe dikin ev êriş bi zanebûn ew nexweşxane hatiye armanckirin ango em bêjin dewleta Tirkiye hema bawekê ket û berdaya pêşiya xwe çi hatiye pêşî kiriye armanc. Yani hûn dibêjin gelo Birêz Mislim gelo li gorî we ev êriş belê li gorî we ev êriş bi awayeke tesadufî pêk hatiye ango ji bo ku ev xizmeta ku tenduristiya hûn ji bo gel dikin ji holê were rakirin û xelk were koçberkirin êriş pêk hatiye. Helbet ji bo xizmetî milet nekin yanî va êrîşeke wehşî ye yanî heval mamoste yanî ji bo em xizmetî miletî xwe nekin ji bo vî miletî ji vê mentîqeyê tehcîr bikin ji vê ji vê şûnê derxînin yanî va hedefa dijmin e û hedefa dewleta Tirk e. Belê niha her nexweşxaneya we jî me got hem ya Heyva Sor a Kurd û hem jî ya Doktorên Sînornenas in. Gelo têkildarî van êrîşên dagirkeriya dewleta Tirkiyê hûn ê qet raporekê ji bo saziyên tenduristiyê yên cîhanê pêşkêş bikin? Erê, helbet. Em niha hazir dikinin. Belê. Em amade dikinin. Belê, di dawiyê de tiştekî ku hûn bixwazin bêjin heye birêz Mislim? Em dixwazin dengê xwe bibîne nav dewletî. Dewletî hane ê qala mirovî dikin. Dewletî hane dimnê tehaluf, alyans. Ka heqê mirovê Kurd? Ka miletê hanî sîvîl? Çi sûcê miletê sivîl heye bi va êrîşê hane wehşî têne ser vî miletî. Yanî bere digotin digot çi digot cî eskerî dixin. Na hîro cî medenî jî dixine. Tiştek nema. Em vê namê dişîne ji alyans re û dewletê hane ê hane qala mirovê însanî dikin bes. Belê Dixtor Mihemed Mislim ku dixtorê li nexweşxaneya Miştenor ku îro çar caran ji aliyê dewleta Tirk a qirker ve bûye armanca êrîşan û Nexweşxane ji heta bi erdê re em em dikarin bêjin bû yek şewitî. Dixtor Mihemed li pêşiya me bû. Têkildarî van êrişên dewleta Tirkiyeyê jî helwesta bizîşkan ango helwesta xwe jî eşkere kir. Em dê bijin ji bo beşdarbûna we jî gelek gelek spas. Ser çavan, ser çavan. Belê bînerên hêja em bi nûçeyên xwe yên derêzê de dewam bikin ji ber ku nûçeyên me yên têke helwesta xelkê li Bakur Rojhilatê Sûrî ya li dijî êrişên qirker yên dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê zêde ne em ê hewl bidin Di bultena xwe de rewşa dawî û hem jî helwesta li xelkên herêmê ya li dijî van êrîşan jî bo bînerên hêja re parve bikin. Hema bêje çi saetên destpêkê yên êrîşa qirkeriya dagirkeriya dewleta Tirk û heta me bultena xwe amade dikir jî li pey hev peyamên şermezariyê, peyamên xurtkirina berxwedaniyê dihatin dayîn û xelkê herêmê vê carê jî bang li hêzên navneteweyî dikin careke din bi erka xwe rabin û pêşî li van êrîşên qirker yên dagirkeriya dewleta Tirkiyê jî bigirin. Li Bakur Rojhilatê Sûriyê li dijî êrîşan daxuyaniyên şermezarkirinê tên dayîn. Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê li ser êrîşên dewleta Tirk a qirker daxuyaniyek da. Rêveberiyê eşkere kir ku ev êrîş, ked û fedekariyên ku di şerê li dijî terorê de hatine dayîn pûç dike. Rêveberiyê da zanîn ku divê koalîsyona navnetewî li dijî van êrîşan helwestekî nîşan bide. Her wiha bang li gel hate kirin li dijî van êrîşan bi erkên xwe yên neteweyî rabin. Rêveberiya Xweser dawiyê teqez kir ku ew ê destkeftiyên şehîdan biparêzin. 33 partî û tevgerên siyasî li taxa Meheta a Qamişlo li ser heman mijarê hatin ba hev û daxuyanekî hevbeş dan. Di dema dayîna daxuyaniyê de balafirên Tirkiya dagirker cihêne derdora Meheta bombebaran kirin. Di daxuyaniyê de hate diyarkirin ku dewamkirina êrîşên li dijî herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê rewşê aloztir dike û ewlehî û îstîqrara herêmê dixe metirsiyê. Partî û rêxistinên siyasî bang li hêzên navnetewî kirin ku li hemberî polîtîkayên dewleta Tirkiyê helwestekî zelal bide. Partî û rêxistinan hişyarî da ku eger êrîşê dewam bikin, wê bibin sedema vegera xeteriya DAIŞ'ê li Sûriye û ewlehî û îstiqrara navnetewî bixe metirsiyê. Her wiha PYD, Tevdemê û Rêveberiya Xweser a Herêma Firatê bi daxuyaniyên cuda êrîşên dewleta Tirk li dijî herêmê şermezar kirin. Ji bo şermezarkirina êrîşan li Girkêlegê daxuyaniyek hat dayîn. Di daxuyaniyê de hate diyarkirin, dewleta Tirk bi êrîşên xwe hemû qanûnên navneteweyî binpê dike. Xelkên Girkêlegê civaka navneteweyî weke şirîkê van sûcan destnîşan kirin. Xelkên Çelaxa jî bi daxuyaniyekê bertek nîşanî êrîşan kirin. Xelkên Çilaxa eşkere kirin ku ew ê bi hevgirtina gelan li pêş dagirkeran bisekinin. Bi heman daxwazê li Amûdê jî daxuyaniyek hat xwendin. Di daxuyaniyê de hat destnîşankirin ku dewleta Tirk bi êrîşên xwe hemû qanûnên navneteweyî binpê dike. Li Reqayê jî Meclisa Jin a Malbatên Şehîdan ya Bakurrojhilatê Sûriyê daxuyaniyek da. Em jî jê re dibêjin ew çiqa êrîşa bike ew nikare me bişkîne. Çi derê ku bê xwestin hedef digire jî em em ê himberê vê dagirkeriya dewleta Tirkî faşîst em ê bisekinin. Jinên taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê li Helebê jî bi daxuyaniyekê êrîş şermezar kirin. Ne tenê daxuyanî û helwest ji partî û sazî û rêkxistinan hebû lê vê carê hema piştî ku êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyê hîna li ser bajarê Qamişlo dewam dikirin de xelkê bajarê Qamişlo da ketin qadan û li dijî êrişên qirker yên dagirkeriya dewleta Tirkiyê careke din helwesta xwe nîşan dan. Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! Tu nikare milletê xwe bibe, tu nikare berxwedana me bişkîne. Em xwedî şehîd in. Bijî berxwedana Rojava! Rojava! Bijî berxwedana Rojava! Bijî! Ne ji dagirkeriya dewleta Tirk re! Beranê bera Erdogan di heddê xwe bisekinî. Em jin tenê mabin. Em ê Kurdistanê azad bikin û em ê azad bibin û em jê natirsin. Lê teng bûyê wê bi xwe vedê û em ê bi ser kevin. Û serkeftin ameyê û bê serok jiyan nabû bê serok jiyan nabû. Em bakina mafê mirova em ê mafê mirova katin ku deyî mafê mirova kanî hûn bê mafê mirova na kanî hiqûqê we kanî kanî Erdogan davêjê cihê xazê davêjê cihê nuqtê xwarin birçîbûn hemû tiştî ka hûn ku dê ne em bê ji Erdogan re qebûl nakin. Di heman demê de Bi navê we teva em berxwedana gerîla silav dikin, hembêz dikin, pîroz dikin, em destekê didin berxwedana wan. Belê dewleta Tirk a qirker bi van êrişên xwe ango bi van êrişên xwe yên dawî êrişeke topyekûn li dijî herêmê daye destpêkirin. Endama Desteya Hevserokatiya Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Foze Yusuf bi van gotinan êrişa dawiya dewleta Tirk a qirker pênase kir. Her wiha Hevseroka TEV-DEM'ê Rûken Ehmed jî bang li xelkê herêmê kir li dijî van êrişên topyekûn yên dewleta Tirkiyê gel jî seferber bibin. Endama Desteya Hevserokatiya Partiya Yekîtiya Demokratîk, PYD, Foza Yûsûf têkildar êrîşên dewleta Tirk a dagirker ên li ser herêmê axivî. Foza Yûsûf diyar kir ku dewleta Tirk şerekê topyekûn li dijî gelê herêmê îlan kiriye û got, Dewleta Tirk şerekê topyekûn li dijî gelê me îlan kiriye. Her tiştê dike hedef. Tevahî qanûn û pîvanên navneteweyî binpê dike. Foza Yûsûf banga hevgirtinê li dijî êrîşan kir û ev tişt anî ziman. Em jî berxwedana topyekûn îlan dikin. Divê gelê me li tevahî bajar û saziyan li dijî vê şerê qirkirinê seferber bibe. Divê em sazî û rêveberên xwe biparêzin. Divê em di rewşa seferberiyê de bin. Îro roja berxwedan û rûmetê ye. Divê em hevgirtî bin û li hemberî kiryarên dewleta Tirk a faşîst seferber bibin. Hevseroka TEV-DEM'ê Rûken Ehmed jî nerazîbûn nîşanî êrîşên artêşa Tirk a dagirker ên li ser herêmê da û got, Divê em di berxwedanê de israr bikin û xwedî li azadî û xaka xwe derbikevin. Rûken Ehmed diyar kir ku armanca ji van êrîşan gel ji herêmê koçber kirine û ev bang li gel kir. Divê em li dijî êrîşan li qadan bin û bi hêrsa xwe êrîşên dewleta Tirk pûç bikin. Lê em divê ji bo jiyana xwe li ser xaka xwe di berxwedanê de israr bikin û xwedî li azadî û xaka xwe derkevin. Êrîşên qirker yên dagirkeriya dewleta Tirkiyê ne tenê li ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê lê li ser Başûrê Kurdistanê û Iraqê jî zêde bûne ku herî dawiyê jî endamê Lijneya Parastinê ya Iraqê Elî Neymî ragihand ku di nava salê de bi qasî 22 hezar binpêkirin ji aliyê dewleta Tirkiyê ve li ser xaka Iraq û Başûrê Kurdistanê pêk hatiye. Elî Neymî derbarê êrîşên dewleta Tirk ya dagirker de ji medya navxwe ya Iraqê re axivî. Elî Neyme diyar kir ku binpêkirinên dewleta Tirk yên li dijî Iraq û Başûrê Kurdistanê nerawestiyane û got, Dewleta Tirk ji sala 1987 an ve bêtirî 22 hezar binpêkirinên li ser xaka Iraq û herêmên Başûrê Kurdistanê kiriye. Elî Neyme bi bîr xist ku dewleta Tirkiyê bêtirî 300 kîlometre ketiye nava xaka Iraqê û got, Iraqê zêdetirî 16 hezar daxwazname li dijî Tirkiyeyê pêşkêşî civaka navneteweyî kiriye. Lê heta niha Konseya Ewlekariya Neteweyên Yekbûyî bersiv nedaye. Hikûmeta Iraqê nikare bersiva êrîşan bide lê herî kêm dikare aboriyê bi kar bîne. Endamê Lijneya Parastinê da zanîn tevî ku wan gelek caran derbarê binpêkirinan de hişyarî dane, ev yek heta niha jî dewam dikin. Belê bînerên hêja îro 25 kanûnê ye ango bi gotineke din roja dayikbûna Hezretê Îsa ye. Xelkê Xristiyan ango civaka Xristiyan îro weke şahiyekê pîroz dike. Li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê jî Xristiyanan xwe ji bo vê yekê amade kiribûn lê mixabin ev roj di bin siya êrişên qirkeriyan dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê de man. Li Hesekê jî Xristiyan li dêrê kom bûn û li wir jî ev roj pîroz kirin. Nûçeganê me Muhennet di dema pîrozbahiyê de Ji min re nûçeyek amade kiriye em bi hev re lê temaşe bikin. Bi hatina sala nû ya 2024 an û rojbûna Hezret Îsel Mesîh, Xiristiyanên herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê cejna Krîsmasê pîroz kirin. 12 salên aloziyê hiştin ku rûresmên cejnê bi hejmareke kêm li kenîse û dêran pêk were. Xiristiyan 25ê Kanûnê wekû roja aştiyê pênase dikin. Duyemîn cejna pîroz û girîng e piştî a qiyamê ye. Xiristiyanên li Kobanê û Cizîrê biçûk û mezin ku hejmara wan 70,000 mane, ji keşe û mitranan serpêhateya Hezretê Mesîh guhdar dikin. Dua û omîdên xwe bi hezkirin, xêrê, vegera gel û serweriya aştiyê ji Xwedayê mezin dixwazin. Îro me di rojbûna Yêsû de nimêj û duayê xwe ji bo Xweda bilind kir ta ku em di aştiyê de bijîn. Gelê Sûrî pir zor û azar ji ber şer dît. Hêvî dikin ku ev roj û sala xêr û aştiyê ji Sûrî û Sûriyan re bîne. Hêvî dikim em nema biêşin. Nûçeyên koçberî, birçîbûn û kuştina zarokên me em westandin. Ji Xwedê dixwazim berket û xêrê bi ser gel de bîne. Em weke pêkhateyên Xiristiyan bi zarokên xwe re li dêrê rê û resmên Krîsmas pêk tînin. Xwedê Îsa da ji bo aştiyê û em niha jî dibêjin em muhtacî aştiyê û şadiyê ne, em û hemû gelê Sûrî. Xiristiyanên li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê Katolîk û Ortodoks in. Ew ji Suryanî, Aşûrî, Kildan û Ermenan pêk tên. Mitranê Suryaniyên Ortodoks ê Cizîrê û Firat, Mar Morîs Emsîh, amaje bi dîtina mafê xwe li herêmê dikin û got, Ev roja giyanî ji bo nûjenkirina aştî û pêkvejiyanê girîng e. Emsîh teqezî dike ku Aramî û vegera Xiristiyanan bi dawî anîna terorê û dagirkeriyê li Sûriyê pêk tê. اليوم هو ميلاد السيد المسيح ملك السلام. Îro rojbûna rêzdar Mesîh e, mîr û şahê aşîtiyê ye. Em ji Xweda û Îsa dixwazin aşîtî û ewlehiyê bide dinyayê. Dixwazin ev şer û bobelatê li Sûriyê û Xeza û li tevahiya Rojhilata Navîn bi dawî bibe. حتى نعيش بأمن وأمان وسلام. Xiristiyan li Sûriyê beriya sala 2011 8% hebûna xwe bi pirbûna 2 milyon û 300 hezar kesî. cih digirtin. Piştî êrîşa DAIŞ'ê û helwişandina 21 dêrên wan li Xabûr, Firat û Dêrazorê, zêdeyî milyonek xiristiyanî ji Sûriyê koçber û sorgunî derve bûn. Li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê beşeke sereke ê pêkhateyên herêmê ne û Hevpeymana Civakî a Rêveberiya Xweser ew yek nas kiriye tevî mafê wan. Her wiha hêzên wan di nava Qesedê û Asayîşê de ne. Belê beriya ku em bultena xwe bi dawî bikin ez dixwazim çend agahiyên dawiyê jî bi bînerên hêja re parve bikim. Ji ber êrişên ku dewleta Tirkiya qirkerên ku ji saetê siharê ve li ser herêmê pêk aniye ku 14 cih kirin armanca van êrişan de jimara şehîdan gihişt heştan û wê sibe jî li bajarê Qamişlo saet yazdeyan de merasîmên cangoriyên azadiyê merasîmên Şehîdan wê pêk were û her wiha Rêveberiya Xweser jî wê şîn were ragihandin yan ku em bêjin wê hemû cih werin girtin. Bi vî awayî jî em digihêjin dawiya bultena xwe û dibêjin heta careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.